Di zerf û mercê Riyal Sosyalmê de hebûn. Di zerf û mercê tevgerên azadiyê rizgariyê netewa hebûn. Di zerf û mercê avakirinê dewletkî netew hebû. Bi vî rengî de hat meşandin. Heta astekî di bin tesîrê Riyal Sosyalmê de hat meşandin. Belê. Di di paradigmeyê seroketiyê Rêberê Gelê Kurd ê nuh de dibînê dewletê netew ew ne çareseriyê zatin. Dema tu lêgerînê ji bo azadiyê dikê dewletê netew li taliyê mafê gelê xwe jî raxistin yanî ser nexistin. Ji ber wê dema ev bangawazî tê kirin hat vê demê de ev wek merhelekî nû derbas dibe. Yanî yanî niha tu digînê astekî dewleta Tirk hema ji hingî heye heya niha Kurda dixwastin tenêyî bikirana. Têkoşînê gelê Kurd dixwastin birixina da teslîm bikirana nikan bikirina yanî. Di merhelekî wek vê de ez vê dixwazim bêjim yanî ev eger em bi vê bigirin dest em dibînin digînin astekî vî rengî. Bi aştî û civaka demokratîk ev manifestoya aştî û civaka demokratîk berdewamkirina azadiyê ye. Bi vî rengî ev xala wek xalekî serkeftinê ne xal şûnda gav şûnda avêtin. Tu ji bo rastiyê dixebitê, tu ji bo azadiyê gelê xwe dixebitê, ji bo wekheviyê dixebitê. Ji ber wê di xalê sereke de seroketî niha dibêjê dibêjê yanî di bangazê xwe yekem de wextê pir kurt axivî gotî li hember modernîtê kapitalîst modernîte demokratîk. Yanî xetê afirandinê azadiyê gelan seroketî berdewamê wê tê nirxandin. Ji ber wê di vê manîfestoyê dawiyê de di vê bangawaziyê dawiyê de hin xalên gelek lîng dan pêşxistin. Mesela niha dibêje yanî ev li ser bingeha Kongreya duwazdemînê pkk û helkirinê pkk ev mangawazî vî rengî derketî pêş yanî. Ev gavekî dîrokî ye heqet. Yanî niha di ti hereketê azadiyê rêzgariyê netewî de bi vî rengî gavkî vî rengî bi cesaret bila navêtin. Tu yê merhelekî temam dikê, tu derbas merhelekî din dibê, êdî di wê merheleyê de tê xwe li gor wê merheleyê eyar bikê. Sazî, dezgeh yan partî edateke ne hedef in. Pkk di merheleyê dawiyê de tam cihê xwe dagirt, seroketî dibêje, rêberî dibê hîn tikrar jî jiyan kir. Esas gerek berê niha de jî guhartinkî wilo bingehîn bihata çêkirin. Ji ber wê Dema tu tu niha di nav dinyê de tev niha di Tirkiye de behsê netewa Kurd dikin. Di Tirkiye de behsê zimanê Kurdî dikin. Ji Tirkiye de behsê hebûnê Kurda dikin. Di başûrê Kurdistanê de îro herêmekî Kurdistanê heye. Yanî nasnamekî gelê Kurd heye. Îro dema tu behsê Rojavayê Kurdistanê dikî. Niha di Rojavayê Kurdistanê dema tu behsê demokrasî dikî, dema tu behsê têkoşînê dikî, dema tu behsê Rojevê siyasî heye, behsê Bakurê Rojhilatê Sûriyê dikin, behsê Rojavayê Kurdistanê dikin, behsê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê dikin. Ev di derbarê hêzên navnetewî de, dewletên navnetewî, partiyên siyasî di herêmê û dervê herêmê de. Ev tê manê te merhelekê qedand. Berê me digot em Kurd in, digot Kurd nin. Berê te tenê em. Yanî qonaxa înkarê qonaxekî şikest yanî derbas bû. Tabî şikest derbas bû ji ber me jî wê jiyan kir. Yanî tê bîra me di 1977 de em di nav Partiya Hereketê Kurdê Sûriyê me kar dikir. Belê. Wê demê de me diçû me nîqaş dikir me digot Kurd heye digot Kurd nînin. Kurd jî wek wek ereban e hinekî zimankî xwe din hene. Me tim Hewl dide tenê em bêjin em hene. Yanî em jî Kurd hene. Ev meselekî di têkoşînê Hereketa Azadiyê Kurdistanê derbas bû. Îdî alem dibêjin Kurd hene û em bi Kurdan re li hev bikin. Tirkiye bangawaziyê Kurdan kir. Yanî ev pir balkêş e niha dema tu Bexçelî bangawazî kir got werin bila Abdullah Öcalan were di parlemanê re biaxivê. Hikûmetê ge Kurda înkar dikir dibê em bi Kurda re li hev bikin. Esasî vî rengî. Ev çi tê manê? Tê manê ev hikûmet êdî hebûnê Kurda qebîl dike. Baş e em behsa xaleke din him jî ji manifesto jî gote anî ziman nirxandina Rêber Apo ku ji girava Îmraliyê şandiye û her wiha sê bangên ku kirî 27 Sibatê jî her wiha 19 Hezîranê jî û nehê Tîrmehê behsa entegrasyona demokratîk dike. Ev entegrasyona demokratîk mero çawa şîrove dike? Yanî bi çi wate rêbazên çareserî şeklê têkiliyan çawa îfade dike? Hinekî vê mijarê tu çawa dibîne? Niha ez tişkî dixwazim bêjim. Niha ser Rêberê Gelê Kurd esas têkoşerekî azadiyê ye. Belê. Yanî li bendê terefê din bi pêra lihevkirin bê ji bo azadiyê nîne. Têkoşînekî bê hemba li hember tinekirina gelê Kurd bi şer bi hemû îmkanan şerekî gelek mezin û têkoşînekî gelek mezin hat meşandin. Ne li bendê ku tu terefê din bêje tu têkoşîn bike têkoşîn nekî. Niha di vê merheleyê niha de Mesen biner, mesen ez wila fêm dikim. Ez wila fêm dikim ke îdî merhele giştî niha pêşketinekî di herêmê de hene. Ev tenê meselekî girêdeyî meseleyê pêşketinê pirsgirêkê Kurd nîne. Herêmekî niha tê de jiyan dike, bervî merhelekî nû diçe. Û bi lez jî gav tê avêtin. Ma vê ne pê ve girêdayî pênaseya pirsgirêka Kurd pirsgirêkeke ne herêmî tenê navdewletî ye. Tabî, tabî, rast e, rast e. Yanî karakterê xwe yê navdewletî ma ne ji ber vê pêwîstiya wê bi têgihîn û perspektîfeke nû ya çareseriyê heye. Yanî ez vê dixwazim bêjim niha di tiştêkî niha ez par dike li kiyan herêmê ba di herêmê niha ku Kurdistanê lê heye. Belê. Bê hêzê Kurda ti carin pêşketinên siyasî yan gavin yan çareserî nehatê avêtin. Mesela em binerin mesela ez vegerim Iraqê jî dîtir. Belê. Eger vegerin Iraqê Yanî bê hêzê Kurda Iraqekî vî rengî nedihat meşandin. Bê hebûna û nasnameyê gelê Kurd Iraqê niha ber vî îstiqrarekî çiqas nisbî be jî dijan Iraq bi îstiqrar ciyan nedikir. Ti bê niha meselen di Rojavayê Kurdistanê de di piştî hilweşandin rejîmê Esed Tu dibînê hemû ji Fransa de bigir, ji Yekîtiya ji Amerîka de bigir, ji Almanya de bigir, ji Îngilîz re bigirin, dibêjin ev hikûmet gerek Kurda re li hev bike. Çi tê manê ev? Tê manê êdî siyasetê navnetewî di herêmê de di ser Kurda re nema kane derbas bike. Li ser înkarnê înkarkirinê Kurda êdî nema dikane siyasetê bê kirin. Yanî tu projekî bikaribe di Rojhilata Navîn bi ser kevê, bê ge hesabin Kurd tê de hebin, Êdî bi ser nakeve. Berê niha dema em behsê qernê derbasbî dikin esas hemû siyaset û hemû hesab li ser tinebûnê Kurda dihat meşandin, dihat meşandin. Yanî hemû dewletê ge hebûn li ser tinekirinê Kurda meşiyan û dewlet ava kirin û têkilî pê re çêkirin. Lê di vê demê de îro le nîne. Ev ji xwe berê de nehatî. Ev têkoşînê gelê Kurd, Hereketê Azadiyê Kurdistanê, pirsgirêkê Kurd, Azadiyê Kurda gand astikî gi îdî kes nikane wê derbas bike. Ez wê dixwazim bêjim. Belê. Niha dema tu digînê astikî di hemû hêza de dibêje bê Kurd çareseriyê dê çênabe. Yani belkî bi ziman wila nabêjin lê esas wile ye. Dema niha tu mesela tu binere mesela niha Başûrê Kurdistanê wek dewletkî pê re didin. Hemû siyasetmedarê dinyê û ser berpirsiyarê dewletan Di Başûrê Kurdistanê, di Herêmê Kurdistanê derbas dibin piştre diçin Bexdadê. Yan diçin Bexdadê û tên Herêmê Kurdistanê. Di dinyê de wila çênebî. Di dinyê de tiştê heye tu diçê tu welat muxatab kar digirê. Heya niha di Rojavayê Kurdistanê rixm nasnameyê xwe nîne yanî tam nehatî naskirin lê tu dibînê rayedarin navnetewî li herêmê me li Rojavayê Kurdistanê hevdîtinê di astê yanî bilind de di Sûriyeyê de dikin. Mesela mebûsekî taybet ya Amerîkî di herêmê me de heye. Ev çi tê manê? Tê manê êdî Kurd wek hêzekî derbaskirinê wî nema siyaset tê kirin. Yanî hinekî bi girêdayî bi nexşeyên dîzaynkirina Rojhilata Navîn êdî wek berê weke peymana Lozanê û Severê ya li ser înkara Kurda ev peyman kete pratîkê êdî ew derbas bû qonaxa nûh ya dîzaynkirina Rojhilata Navîn êdî bê Kurd ne mumkun e ev dîzayn bigê serî. Rast. Baş e. Em ê hinekî werin ser vê mijarê. Li hember banga Rêber Apo gelek xalên girîng ji bo çareseriyê hene. Bersiva KCK'ê Koma Civakên Kurdistanê heye ji bo vê xwedîderketina li banga dîrokî ya Rêber Apo lê di heman demê de negav avêtina dewleta Tirk aniye ziman û di serî de xalekê heye behsa azadiya Rêber Apo a fîzîkî dike. Em dizanin bi xwe di hin peymana mafê mirovan a cîhanî jî ya Komeleya Mafê Mirovan yê Cîhanî jî gişî û ya Ewropî jî nav de saziyên mafê mirovan e qala mafê hêviyê dikir. Di derbarê mafê hêviyê de dosyeyekê heye, em ê vê dosye guhdarî kin dosyeke me kurt heye, piştî wê em ê werin li ser xalên peyama Rêber Apo û banga Koma Civakên Kurdistanê jî bikin. Eger hevalê me dosya amade kirine yê ser mafê hêviyê, em ê bi hev re li vê dosyayê guhdarî bikin, paşê em ê dîsa werin stûdyo. Di navbera 17 û 19 Îlona 2024 de Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropa li hev civiyabû. Di civînan de binpêkirin û bicîanîna biryarên Dadgeha Mafên Mirovan ya Ewropayê hatin kontrolkirin û şopandin. Yek ji wan biryaran 18 Adara 2014 ji aliyê Dadgeha Mafên Mirovan ya Ewropayê ve hatibû dayîn. Dadgehê cezaya muebeta giran a li Rêber Apo hatibû birîn weke binpêkirina mafê hêviyê ragihandibû. Ji bo Hayati Kaytan, Emîn Gurban û Civan Boltan jî heman biryar dabû. Heta Îlûna îsal muhlet dabû dewleta Tirk. Ji dewleta Tirk xwestibû qanûnên xwe ji nû ve serrast bike û mafê hêviyê bi cih bîne. Hikûmeta dewleta Tirk 27 Hezîranê bersiv da Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê. Bi sernavê berdana bi şert diyar kiriye ku cezeyê girtîgehê yê heta hetayê yê girankirî îstîsnayî ye. Ev hikûmxwar nikarin sûdê ji mekanîzmayê berdana bi şert werbigirin. Bi vî rengî Tirkiye bi fermî ragihand di mijara mafê hêviyê de wê guhartinê di mewzûatê de neke. Di rewşa Rêber Apo de tu guhartinan neke. Wezîrê Edaletê yê dewleta Tirk Yilmaz Tunç meha Gulanê di hevpeyvînekê xwe de li ser naskirina mafê hêviyê yê Rêber Apo wiha gotibû, Rewşekî bi vî rengî nabe. Rêber Apo ev 26 sal in li girava Îmraliyê tecrîd kiriye. Li gorî qanûnên navnetewî û biryarnameyên Konseya Ewropa lazim e mafê wî yê hêviyê bê naskirin. Belê hevalê Fuad em werin ser vê mijarê biaxivin. Me behsa mafê hêviya kir, helwesta dewleta Tirk, helwesta saziyên derve jî. Lê Rêber Apo di peyama xwe de ya duh ku bi dîmen ha di ragihandina azad hat weşandin, qala vê mijarê kirî. Yanî mesela dibêje mesele ne şexsî ye. Berpirsyariyeke dîrokî Rêber Apo danî ser milê xwe him ji bo aştiya li Kurdistanê û Tirkiye, li Rojhilata Navîn û ji bo çareseriya gelek pirsgirêkên mezin ê demê li cîhanê jî. Derbarê vê mijarê de û mafê hêviyê helwesta Rêber Apo piştî wê jî te peyama KCK'ê jî guhdarî kir ya ku bi israr ji bo pêngaveke ya çareseriyê azadiya Rêber Apo a ya fîzîkî aniye ziman. Niha tabî pir balkêş e tiştê Rêberê Gelê Kurd gotî gotî esas ez pirsgirêkê azadiyê min tenê şexsî nîne. Û hinkî yanî ev meselekî him felsefîk e him jî meselekî sosyolojî ye. Belê. Seroketî dibêje yanî kesek azad û civakê wî ne azad bê ew azadiyê nikare. Belê hevalê me li ser teknîkê divê piçekî dengê xwe dibilind bike baş e. Yanî meseleyê sosyolojiyê û meseleyê pişxistinê zaten manifesta aştî û demokratîk seroketî vê baş vedike. Belê. Niha dibêje azadiyê kesan bi bi civakbûn bê mezin dibe. Bi azadiyê civakê mezin dibe. Yanî tu civakekî Kole tu dikanê azad jiyan bikî. Kesên azad di nav civakî de azad dikanê azad jiyan bikî. Her wiha civakekî azad dikanê kesayetîk azad biafirînê. Ji ber wê digo seroketî dibêje ez pir zelal dibêje dibê esas min ti jana piskekê xwe azadiyê xwe şexsî min esas negirtî. Lê esas di vî milî de Rêberê Gelê Kurd di di vê manifestoyê de wek berpirsyarkî him exlaqî him wek têkoşerekî wek rêberê gelê Kurdistanê him wek jî lêkolînekî lêkolînerekî ji bo azadiyê civakê û azadiyê gelan e. Ev gelek girîng em vê bibînin. Niha lê esas jî di vê projeyê niha merhelê girtire derbas dibe. Ne mumkin e ev projeya derbas bike dest bînî berdewam bike û rêberê gelê Kurd di nav tecrîda de be. Mumkin nîne yanî. Ji ber wê mesela niha dema em meselê Daxînê kecekê vê dawiyê em dibînin. Belê. Ka daxiyê kecekê wek daxînekî bi rastî jî dîrokî ye ha. Çima dîrokî ye? Yanî di nav zerf û mercê gi kecekê te de jiyan dike, di nav zerf û mercê gi niha hereketê me te de jiyan dike, pir bi cesaret bersev dide banga Rêber Apo dibê em ji bo bibînî daxilî zelal e. Dibê em heta dawiyê bi banga Rêber Apo bawer in û em ê gavê xwe bavêjin. Ji ber wê ev mesela sîlah berdan û ev siba Di ez texmîn dikim siba wê hinek grûpên gerêla e grûpên gerêla wê biçin silahê xwe bi rengekî ji renga dev jê berdin. Ev biryarên dîrokî ne, biryarên têgihiştinê merhelê ye. Ez wê dixwazim bêjim. Lê eyn di bangawaziyê daxîneyê kecekê tişkî dibêje. Dibêjin em bi pêvajoyeke seroketî dest pê kirî heta dayê em girêdayî ne. Bi cewherê xwe de wilo dibêje dibê di çend salî de ha qasî bedel hat dandin, ha qasî şehîd hat dandin, belkî mudaxîle tune bû lê ha qasî şehîd hat dandin. Em ji bo vê pêvajoyê jî ha qasî bedel û em dikarin têkoşînekî gelek mezin bidin meşandin. Lê dibêjin gerek yek Yanî zerf gerek azadiyê Rêberê Gelê Kurd fîzîkî bê çêkin ku kanibe me merhele pêşxînin yek ev e. Yê duyemîn pêwîst e li hember gav avêtin gi kecekê gerê lê rûyê davêjin gerek bi erênî di ji rayedarên Tirk û him jî di perlemanê Tirkiya de wek destûrê Tirkî bi awakî qanûnî gerek ev Ji xwe di peyama di peyama Rêber Apo jî û ya KCK'ê jî mijareke wisa tê gotin faktorên ku ê ku kari bandorê li pêvajoyê bike. Yek jê dibêje gerek komîsyona ya destûra bingehîn ya dewleta Tirk bê avakirin ya dijî parlamento bi rola xwe ya çareseriyê bilîze. Yanî ji bo vê ev pêk bên divê dewleta Tirk gav bavêje. Yanî mesela KCK'ê tîne ziman divê Ji bo gav avêtina heta niha gav yek alî dimeşe. Yanî gavê ku kecekê heta niha avêtiye, dewleta Tirk gav neavêtiye. Ku yek jê jî nîşaneya wê muxetabê çareserê Rêber Apo ye. Ez tişkê xwe li vir dibêjim. Niha em pêvajoyekê wila rehet lê bigerin ne rast e. Belê. Gerek em bizanibin ev pêvajoye zaten hema yanî Rojhilata Navîn tev da bin guhê hev xist. Gerek em vê bizanibin. Yanî bi pêvajiyê 27 Şibatê de meselek rehet nîne û seroketî jak din demxê xwe di vê merhelê de demxek xwe anî. Tu mudayîm Rêberê Gelê Kurd di hemû zerf û mercê enî zehmet de gavek avêtî û merhele derbas kirî. Îro jî vî nengî di Rojhilata Navîn de merhelekî nû jiyan tê jiyan kirin. Seroketî jî di bangawazê xwe de ev mesele ji ber wê ez wê dixwazim bêjim. Yanî gelek di di Tirkiyê de hema hemû kes ne amade ne. Di Tirkiyê de hemû hêz wê tevlê nebin. Ji ber ev pêvajo wek bi însiyatîva Rêberê Gelê Kurd tê meşandin, bi însiyatîvî wî ye. Belkî ez wek dizanim yanî Rêberê Gelê Kurd wê Tenê li benda terefê din gav bavêje nîne. Seroketî xwedan stratejiyeteke, xwedan nêrînekî li pêş de davêje wê bi xwe re jî kesî din jî bêle ba gav bavêje. Lê merhele yek teref nameşe zaten li taliyê. Bêguman niha tu dibînî jî bi xwe Rêber Apo dizane dewleta Tirk di nava xwe de ne yek xet e. Hê dewleta kûr jî rola wê, bandora wê jî ji dest nehatiye dayîn. Hê heye. Him pozîtîf him negetîf jî li ser pêvajoyê. Tevî vê jî Rêber Apo misyona dîrokî wek te anî ziman însiyatîf dest xwe de kir ji bo çareseriyê. Çiqas ragihandina dewleta Tirk di propaganda wê negetîf jî lê di ragihandinê te dibinere bandora Rêber Apo ya di siyaseta li Tirkiye bandoreke dîrokî ye. Ez tişkî dixwazim bêjim. Niha di 1984 de dema elankirinê şerê çekdarî hat meşandin ne tenê di Tirka de li dijî wê bûn yanî meselekî dema Rêberê Gelê Kurd û Kongreyê PKK wê demê de biryar da şerê çekdarî dest pê bike. Ev li bendê Tirkiye qebîl bike qebîl neke yan raya giştiyê Tirkiye rast bibîne rast li bendê wê nebû. Ev înîsiyatîveke, rastîke, tespîteke bê wê azadiyê gelê Kurd nayê, bê wê hedefên rêzgerî gelê Kurd nayê. Heta di nav civakê Kurdistanê de wê demê de tê bîra min gelek partiyên siyasî Kurd ku PKK wê Kurda qur bike. Li dijî wê bûn yanî. Tespîtê xwe hebûn, dîtinê xwe stratejîk hene û tehlîlkirinê waqe'ê heye digo Kurdistan bê şer nikanê azad bê ji ber kesî te înkar dike. Tu te nas nakê yanî tu heqê te nîne tu têkoşîn bike heqê te ya têkoşînê siyasî nîne heqê te axaftinê nîne heqê te tu bêje ez kurd e me nîne. Tê çawa îspat bike mecbûr îdî te hemû rêbaza. Rê li pêşiya siyaseta demokratîk xitî nemaye. Niha ez dixwazim wê bêjim niha eyn vê wextê de niha jî pêvajoya ginha Rêberê Gelê Kurd dest pê kiriye bi eyn wê zerfê de. Yanî seroketî Rêberê Gelê Kurd dema ev pêvajoya dest pê kir Ne ku eceb ez dest pê bikim kê qebîl bikê qebîl nekê ez bikim nekim na. Rastî dibînê, waqeyê heyî enelîz dikê û asta şoreşa gelê Kurdistanê gi giştiyê li ser wê esê gavê xwe davêje. Di wî milî de ez wê dixwazim bêjim bi însiyatîv dibêjin îdî em ê ji bo serkeftinê bimeşînin. Ji bo em kanin em derbas merhelekî nû bibin, wê demê de pêwîstî bi aştî û bi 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 avakirina civaka demokratîk bi vî rengî merhele dest pê dike. Ev pir muhim e em vê nas bikin. Yanî dema tu bixwazê barê te bi tişkî de hebe. Tu bixwazê bikê wê demê de tu li bendê terefê din namînê û bixwaz qebîl ke qebîl nekê. Tabî ev merhele yek teref nameşe. Yanî eger niha Tirkiye bixwaze Kurda qir bike û mecbûr tu wê demê de tu cak din tu vegerê demê berê û şer bikê jî. Lê di esas de ev merhele ne ev merhele ye. Xetmandin ki siyasetê Tirkiye dimeşîne. Eger Tirkiye ez tişkî bêjim di Rojava Navîn de ti carin lihevkirin yan aştî yên qebîlkirinê mafa bi bi hesanî nayê kirin. Ne mecbûrtî nayê. Tirkiye ne mecbûrtî gav nedihat avêtin. Niha Di vê xalê de du tişt hene. Di merheleyê geheyê de na Baxşerê dibêje dibe eger Îranê biqedê dor tê ser Tirkiyê ne wila dibêje. Eh. Tamam ev di çarçeveya pêşketinên siyasî di herêmê de ye. Lê çima Baxçelî gav davêjê destê xwe davêjê Rêberê Gelê Kurd? Çima Baxçelî Got destê xwe davêj dibêje bi Kurda re em li hev bikin. Ji ber Kurd jî gihiştine astekî û şînê gelî Kurd xwe gandî astekê êdî bê wê kes nikane xwe ji pirsgirêka xelas bike. Ez wê dixwazim bêjim. Meriv vê nikare bi faktora Kurd wek hêz, ji alî siyasî, polîtîk, him leşkerî, him rêxistinî xwe bi rêxistin kiriye. Yê dîtir tabî wile niha ez tişkî ji te re bêjim. Niha mesen tê bîra min di 1991 de serhildanê li Bakurê Kurdistanê çêbûn. Belê. Serhildan çêbûn. Çima ser berê wê mesen serhildan çênebû di 82 diya sê siya û çar û pênc û şeş de milet negihiştî bi astekî vî rengî. Di piştî 1990 de asta rêxistinê gel, asta zanebûnê gel heye dikanibê têkoşînkî demokratîk bimeşîne. Wê demê de jom tê Tirka qebîl neke tedî êdî hilweşandinê Riyal Sosyalîzmê hebû, deng xerab bûn. Wê demê de yek hêzekî dinyê hebû, wê demê de 94 de jî bi ser Kurdan dihat çêkirin. Niha ez wê dixwazim bêjim. Îro eger dema tu bixwazê siyasetê bikî, eger siyasetmedarê te tune bin, tu nikan siyasetê bikî. Bêguman. Eger tu bixwazê siyaseta demokratîk bimeşin, siyaseta demokratîk bi girsiyê gel tê meşandin, bi civakê te tê meşandin. Dema civakê te nerêxistin kiriye, Civakê te nezanayê tê çawa kanî bi civakê demokratîk Karakterek siyasetê civakî û komînal heye. Bi rast. Lê esas ez wê dixwazim yanî gerek em vê girêdin. Niha çima di 84 de me şer dest pê kir? Çima wê demê de me têkoşîna demokratîk û me behsa manifesto civaka demokratîk nekir? Ji ber gelê Kurd wê demê de ne amade bû. Ez wê dixwazim bêjim. Gel jî pêvajoyê rewşa konjuktorên herêmî jî ne amade bûn. Lê niha Him konjuktur amade ne, him tu di Tirkiyê de mesen rixmî ha qasî girtin çêdibe, ha qasî înkarkirin çêdibe, ha qa îşkence tê meşandin taliyê bi deh hezara siyasetmedarê Kurd hatine girtin, Partiyê Dem Partî partiyê sêmî di parlemanê Tirka de. Belê. Baş e hevalê Fuad em ê rastî jî nirxandinê te anîn ziman rewşa herêmî, rewşa gelê Kurd ji bo çareserî çiqas amade ye, tevkişîna demokrasî li demanê de çawa bû, serhildanê notî, 91, Heta ber bi pêngava aştiyê ku li ser bingehê van pêşketinan pêk hat. Pêşketinên dîrokî nin. Dosyayeke me heye di derbarê pêvajoyên çareseriyê kurt de. Eger hevalên min ha wê dosyayê amade bikin, pêvajoyên çareseriyê di dîroka tekoşîna azadiya gelê Kurdistanê de dosyayeke me heye em bi hev re guhdarî bikin. Piştî banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Apo çav li rê bû ku gav bi gav li guhertinên bingehîn pêş bikevin. Her çendî daxuyaniyên normalîzekirina têkiliyên Kurd û Tirkan di nav siyasetê de derketibin jî lê heta niha ji hêla dewletê ve Gavekî şênber nehate avêtin. Ji ber vê yekê ji aliyê civakê ve taybet ji aliyê welatparêzên Kurd ve li beramberê hikûmeta AKP'ê şik û gumanên pêbaweriyê hebûn û hê jî hene. Ev fikarên mafdar li masaya li Îmraliyê jî bibû mijar û Rêber Apo piştgirî dabû fikarên civakê. Di vê navberê de her çendî pkk biryara fesihkirinê girtibe û HPG jî li ser banga Rêber Apo û biryarên Kongreya pkk agirbest îlan kiribe jî artêşa dagirker a Tirk li Başûrê Kurdistanê êrîşên xwe domandin. Gelek caran hêzên gerîla rastî sabotaj û provokasyonan hat lê bi berpirsyarî tevgeriya û rê neda lîstikên şerxwazan. Piştî demekî nîqaş û muzakereyan Rêber Apo carekê din înîsiyatîf girt û tê payîn ji bo çekdanîn û pêşîvekirina siyaseta demokratîk wê bangekî nû bike. Vê carê ev bang wê dîrekt ji bo gerîla bibe û bi dîmen were weşandin. Di vê çarçoveyê de ev demeke heyeta Îmraliyê û siyaseta demokratîk tevî hemû kêmasiyên xwe jî hewldanên ji bo pêşketina pêvajoyê didomînin. Ji hevdîtinên dawî jî diyar dibe ku di navbera aliyan de nîqaş û muzakereyekî şideşid pêşxistina pêvajoyê berdewam e. Polîtîkayên mijûlkirinê ya hikûmeta akp û Erdogan her çendî pêşiya pêvajoyê bibe asteng jî Rêber Apo bi hamleyan dixwaze van astengiyan derbas bike û rêya ber bi aştiyê ve berfirehtir bike. Lê ev rê di nav xwe de rîsk û sabotajan dihewîne û gelek caran ev yek ji aliyê Rêber Apo ve hate destnîşankirin. Mirina bi guman a 12 leşkerên dewleta Tirk a li Zapê jî Rêber Apo carekê din mafdar derxist. Aliyên şerxwazên di nav saziyên dewletê yên MÎT û artêşê de hewl didin şerê heyî berdewam bike da ku rantxuriya heyî bidomînin. Her wiha ev nêzî hefteyeke li asîmanên Silêmanî û Hewlerê balafirên bê mirov û çekbarkirî digerin ku nayê zanîn ji aliyê kîjan hêzê ve tên şandin û hedefa wan çi ye. Ev bûyer îhtîmalên sabotaj û provokasyonan her diçe kûrtir dike. Ji ber vê jî Bîroya Enformasyona KCK'ê ji bo tevdîr girtinê daxuyaniyek weşand. Li gor daxuyaniyê ji ber sedemên ewlehiyê weşana zindî û beşdariya medyayê ya merasîma ku li Silêmaniyê hatibû plankirin hatiye sînordarkirin. Bîroya Ragihandinê ya KCK'ê got, Em pir xemgîn in ku ji ber rewşa ewlehiyê destûr nayê dayîn ku weşana zindî û beşdariya medyayê were kirin. Ji rêxistinên medyayê re hate gotin ku Piştî merasîmê dîmenên merasîmê wê ekranekî li herêmê were parvekirin. Geşedanên li herêmê hem ji aliyê siyasî û hem jî aliyê ewlehiyê ve ji nêz ve tên şopandin. Li Rêber Apo digel hemû talûkeyan jî bi însiyatîfa xwe pêvajoyê pêş dixe. Ya herî girîng jî Rêber Apo piştî 27 salan bi heybet û qudreta xwe peyam û banga bi dîmen wê carekê din mohra xwe li pêvajoyê bide. Dibe ku çend roj belkî jî çend saet mane ji bo van kêliyên dîrokî. Em dizanin bi xwe dosyayek me hebû ji bo pêvajoya çareseriyê. Em dizanin 93, 95, 98 û 2011, 13 û herî dawî jî ya pêvajoya ku 27 Sibatê hate destpêkirin pêvajoyên çareseriyê ne. Lê bi taybetî em ser vê mijarê çawa ku tê goştin tê gotin ku provokasyona 33 gule ya 33 esker ku daîra şerê taybet ê dewleta Tirk li dijî pêvajoya çareseriyê ji beriya niha pêk anîbû. Êdî ew 13 esker, 12 13 eskerî ku li şikeftê bi xazê hatine kuştin, pîlaneke û provokasyoneke ya dewleta Tirk e. Hêzên nav dewleta Tirk ku ne alîgirên çareseriyê ne. Em vê siyasetê çawa dinirxînin? Hêlekê hewldanên Rêber Apo ji bo çareseriyê, ji hêlekê dî jî hin teref di dewleta Tirk de û di partiyên sîstemê de jî li dijî çareseriyê ne. Kerem kir. Û tiştê we dayî nirxandin di pêvajiyê çareserî û aştî hatin meşandin û hatin xetmandin gelek merhelen girîng hat meşandin. Mesela dawiyê dawiyê nû du heşta dema seroketî banga aştî cak din hat girtin. Dîl hat girtin. Yanî esas komplokî li hember çareserkirinê piskekî Kurd bi awakî aştî û demokratîk li hember wê hat meşandin. Îro hinkî merhele ferqlî ye. Em dixwazin wê bêjin di Rojhilata Navîn de wek min gotî ne mumkin aştî di navbera gel yanî gel û hikûmetê di navbera hêzên demokratîk û sosyalîst û dewletên netew bi normal bê meşandin. Bi mecbûrtî tê meşandin. Di Rojhilata Navîn de wile. Yanî kijan dewleta bigire vî rengî çêbiye. Ji ber wê em lê binerin wala pir îdealîst lê binerin wextê niha mesen tabî hevdîtin di nav seroketî dibe ev proje me dayî pêşxistin me di hevdîtinê Îmraliyê de dayî pêşxistin. Hevdîtin bi rayedarê dewletê Tirk re ye. Me gav avêtî. Ev ne tê manê hemû hêzên di dewletê Tirkî de yan di civakê Tirkiyê de wê destek bidin vê pavjê. Û muhtemel jî gelek hin hêzên di herêmê de jî ne li gor berjewendiyê wan bin. Ji ber meselekî berjewendî ne, meselekî planin tê meşandin. Tiştê niha jî astengî çêdibe. Mesela vê dawiyê esas meresîmê teslîmkirinê ev dana silah berdan bi awakî pir zindî bihat weşandin. Pişt wê dan sekinandin. Daxinê kecekê jî gotî, gotî em xemgîn in ji ber Ew ew li xwe belkî provokasyon bê meşandin yani. Tirs, tirsê her Tevgera Azadiyê însiyatîfa pêvajoyê dest bigire ji bo vê dixwaze têk bibin. Yani provokasyon tim û daîmê hebin yani ji ber te di di manifesta aştî û demokrasî hinek hêz berjewendî xwe tê de nînin. Em wek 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 têkoşînekî ji bo azadiyê dikin, em wek têkoşînekî ji bo aştî û bi hev re jiyankirin dema em behsa netewa demokratîk dikin. Bes her kes wila nafikire yani. Her kes vî rengî nafikire. Her kes berejewendiyê xwe vî rengî nayê dantin. Lê di esas de ev merhele him konjektorê ge hene, ez wê dixwazim bêjim. Belê. Him jî serkeftinên ge Hereketa Azadiyê Kurdistanê bi dest xistiye. Him hêz û zanebûn û rêxistinê gelê Kurdistanê ge astê niha giştiyê. Ferz dikin dike dikane be gavkî vî rengî bavêje. Ti ne objektîv bê, ti ne realîst bê, ti nikan gav bavêje. Em niha wek realîst vî rengî dibînin. Mesela niha ti bibîne mesela ez behsê Rojavayê Kurdistanê bikim. Pir pir rehet. 2011 wedî serhildana Sûriye dest pê kir. Belê. 20 dewletê dostên gelê Sûriye dihatin navkirin destek da muxalefetê wek qaş û navê muxalefetê bûn lê kes destek neda mesela Wê demê de wek PYD birêva dibir, kes destek neda. Destek dûn nibû. Lê niha tu bigihînê netîcekî, piştî 2015 êdî hemû hêzên navnetewî ev 20 welatê gi dostê gelê Sûriyê dihat naskirin, tevayî li Bakurê Rojhilatê Sûriyê dihatin dîtin. Li derê din nebûn. Çima? Tê vê rastiyê gelê Kurd ge ev têkoşîna azadiyê jindirî 50 sal hatiye çêkirin, tu wê rastiyê nabînê, tu giştî kijan dozê? Wê demê tu tim li gor berê gavê xwe bavêje tu şaş. Belê Ez vê dixwazim bêjim. Belê. Em vê gerek nas bikin. Niha dema tu behsê tu tu hedefê te wek li cem me bi Kurdî dibêjin dibe nehatim begijî bixwim ez hatim tirî bixwim. Gelê Kurd tirî dixwaze. Gelê Kurd li talî azadî xwe dixwaze. Azadî xwe dema dixwaze nabêje ez kesî din dagirker bikim yan mafê kesî din bigirim dest. Na ne wile. Em vê gerek nas bikin. Di vî çerçevî de eger em Banga seroketî, banga rêberê gelê Kurd di duya çerçevê de bibîne, em ê rast bibîne ev gavkî serkeftî ye. Nayê dîtir, niha tim û daîm seroketî dibêje ev biryarê hatî standin biryarên dîrokî ne. Yenî meselekê merhelî nînin. Ev dema tu dibêje biryarê dîrokî ne me dixwat tu gerek dîrokiyê têkoşînê gelê Kurdistanê bigirê dest wek gavekî gavekî li bê gav tê avêtin. Gavkê li pê wê, tu mezin di tu diginê astekê tê gavkê din bavêje. Ez wê dixwazim bêjim. Ji ber wê em bi rengekî wila seradan lê binerin ne rast e. Em rengekî bi rengkî binerin wela wê pir hesan însan teqebîl bikin ne ne wile. Ji ber dema em behsê niha modernîtê kapitalîst dikin, dema em behsê sistemê hegemen dikin, herhalde hegemen azadî gelan û aştî di nav gelan de pir pir her kes nek berjewendiyê wan de ye. Belê. Di wê milî de niha ev manifesto ge derketî pêş ez wê dixwazim hin li ser wê hinkî teqez bikim. Cara yekem tu di vê manifesto de dema tu dixwînê tu dibînê îdî ne meselekî tenê sosyolojîk e, ne tenê di ber vê felsefê de çê niha, felsefekî diçê û bilîmsel e, ilmî ye. Meselekî pir balkêş e yanî. Di wî çerçevî de eger yanî ev meselekî dema em behsê dîrokê dikin ev pêşketinê vê manifestê dawiyê ji manifestê berî vê ne qut e. Dema tu behsê aştî û demoqa civaka demokratîk dikê, tê ji têkoşînê 50 salî ne qut e yanî. Bê wê tu nedikanî bi gavkê vî rengî niha bavêjî. Ez wê dixwazim bêjim. Belê. Ev vê rastî gerek em bibînin. Ji ber wê Rêberê Gelê Kurd dibê ev wek serkeftinek e. Em bi vî rengî fêm bikin em ê merhele qezenc bikin. Yê dîtir Tê însiyatîf digirê. Rêber gelê Kurd çi dibêje? Dibê silah berdan bi awakî dilxwazî tê berdan. Li hemberî wê gerek rayedarê dewleta Tirk vê meselê pozîtîf binirxîne. Yani meselê çek dayî jî ne meselekî taktîkî ye, meselekî stratejîk e. Stratejîk e. Em bi hev re jiyana bi hev re entegrasyona demokratîk ji bo vê riyên çareseriyê ne. Ez kurt bêjim eger ev proja çek dayîn bi ser kevê û bila kesên di nav dewleta Tirkiyê jî qebîl neke lê bi ser kevê tu bigihîne astekî tu tu di nav şerîetkî bidê yan tu bigihîne astekî li ser Tirkiyê bê ferdkirin girtîkuştina demokratîk û aştî bê meşandin Tê serkeftinê enî mezin pêk tê. Baş e hevalê Fuad sê deqeyê me heye di nava sê deqe de em dixwazin pirsa me yê dawî jî em ji te bipirsin me pêvajoyê bi giştî hewl da em binirxînin peyama Rêber Apo. Di derbarê bandora peyama Rêber Apo pêvajoya ku îro em tê de dijîn li ser pêvajoyên çareseriyê li Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriye û riyên diyalogê di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê. Bandora wê li ser vê pêvajoyê çi ye? Na pir yanî di ji 27 Şubatê û vir de di Rojavayê Kurdistanê de guhertinkî ceddî hat jiyan kirin. Yekem êdî diyalogê me û hikûmetê Şamê duh îro duh delegasyonekî Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê ji çar kesa pêk hat çûbûn Şamê. Hevdîtin Çakir Çamê re çêkirin, bi serokê hikûmetê Sûriyê ma Qeter jî rûniştin, Şera re jî rûniştin, bi serokê karê derve, serokê emniyetê û hesta ew jî grûpkê wan hat rêjkirin. Hevala nirxandin, hevala Fewze Yûsif got ku hevdîtinê me pozîtîv in û em ê berdewam bikin. Tiştê pir balkêş piştî bangawaziyê seroketî, piştî ev proje dest pê kir, niha şer li hember herêmê me hatî sekinandin. Yê dîtir îdî Tirkiye jî wek hikûmetê Tirkiyê Mecbûr e li hember Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi awakî hinkî objektîf dinirxîne wek berê nebû. Yanî em dizanin mesen hema di destpêkê vê salê de êrîşên gelek mezin ser me de çêbûn. Yanî ji xêrî sala par û berê par niha ev êrîş nemane. Ev awakî xwe pozîtîf li ser Rojavayê Kurdistanê destek dide esas xurt dike. Êdî ter eger Aştî di Tirkiye de bê meşandin. Hêzekî gelek mezin ji bo Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Bakurê Rojhilatê Sûriyê tê meşandin. Çima? Esas yanî Tirkiye meseleyê xwe di ku de bû li hember me. Mesela Erdogan digot ev pekêrana û nizam çi ne xeter e û dibêje xeter li ser emnul qewmî û nizam çi ye. Dema tu pirsgirêkê xwe bi Tirkiye çê dike, bi Kurdê Tirkiyê re hel dike. Dema tu di Bakurê Kurdistanê de êdî tu Kurda tu li hev dike, êdî mafxistinê gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de xeterî ser Tirkiye temsîl nake. Nema temsîl dike. Ji ber wê ne tenê ser Rojavayê Kurdistanê ez wilo texmîn dikim. Berê me digot rehmetî Osman Sebrî digot dema damezrandina partiyê yekem li Sûriyê 1957 de dema yekrê digotin işte Kurdistankî serboxe û yek Em bikin digo ev barê Bakurê ne barê me ye. Yanî pêvajoyekê di Bakurê Kurdistanê tê meşandin çi aştî jî şer bê bandorê xwe li hemû perçeyên Kurdistanê tev dikin. Vî rengî ez kanim binirxînim. Taybet jî gelê Rojavayê Kurdistanê da ev pêvajoyê Rêberê Gelê Kurd pêş xistî bi awakî gelek pozîtîf lê nerê bi hêvîkî gelek mezin e. Ti joşê di nav gelê Rojavayê Kurdistanê ez texmîn dikim him moral Hem di milê siyasetê de jî gavekî gelek mezin da pêşxistin heqeten. Belê. Siyasetmedar Birêz Fuad Omer ji bo beşdariya te hatina te heta stûdyo em gelek spas dikin ji bo van nirxandinê te serkeftinê di xebatê we de dixwazin. Gelek spas. Spas ji bo hevalê me li ser teknîkê, hevalê Masûm, hevalê Nazim ji bo ku heta vê kêliyê Ked û xebata nîşan dane. Spas ji we guhdarên delal û hêja ku heta vê kêliyê û bi sebreke mezin hû bi me re man. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de, bimînin di azadiyê de. Dem baş.